Li Hesekê zêdetir ji 24,000 donim zeviyên çandiniyê şewitîne û di şewatan de ziyan dîtine. Îca hin amar hene, amarên fermî ne, dixwazim balê bikişînim ser ku Ofîsa Ragihandinê ya Rêveberiya Çandiniyê li parêzgeha Hesekê yan jî navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê dane tora medyayî ya Rûdawê. Temaşe bikin li gorî amaran heta niha bi giştî Rûberê zeviyên çandî yên ku ji ber agir û şewatan ziyan dîtine, gehiştiye 24,144 donim zevî. Li gorî ku hatiye xuyakirin, ev me got ku amara giştî ye. Li gorî ku hatiye diyarkirin, ew rûberê ku bi genim hatibû çandin ku ji ber şewatan ziyan dîtiye, 18,909 donim zeviyê ku bi genim hatibû çandin. Ku Vê heyamê de agir pê ketiye û şewitiye û ziyan dîtiye. Wekî din li ceh yanî temaşe bikin ev amarê ceh e jî ku 2758 donim zevî ceh şewitiye yan jî ji ber şewatan ziyan dîtiye. Em behsa berhemê din bikin ku ew jî yanî ji ber şewatan ziyan bi wan gehiştiye reşreşk e. 1713 donim reşreşk li gel 380 donim ku bi nîsk hatibû çandin. Her wiha 308 donimê ku bi Gijnîj yan jî kizberayê hatibû çandin, ew jî ji ber şewatan ziyan dîtiye. Li gel 25 donim ku bi cilban hatibû çandin. Wekî din jî berhemê din jî hebû ku ziyan dîtine weke baqil yan jî beqle ku 22 donim zevî bûne li gel reziyan yan jî yansûn em jê re dibêjin ku ew jî 15 donim şewitîne. Her wiha şînkatî jî ziyan dîtibû ji ber van agiran bi taybetî ew ên ku bistanên xwe nêzîkî zeviyên çandî bi genim û ceh û berhemê din be ku agir gihaye wan û ziyan gihandiye wan. Heşt donim herî kêm şinkatî yan jî sebze ji ber şewatan ziyan dîtine li gel şeş donimê ku bi pambo hatiye çandin.